û xerabî û pîsîtî, bi esrar û eroîn û xerabî genc wehşî dibin. Qelbê wan bê merhemet dibî. Gencê me êdî ji rê derketine. Gelek em xweyîtî li gencê xwe bikin, li wan şîret kin, li wan nesîhet kin. Bi du kelîma ya genc kêrê xwe derdixê ya sîlehê xwe derdixê. Gelek ev millet berê xwe bide Xwedê. Çara me Xwedê ye, çara me li mêj e, çara me camî ye. Her roj em nikarin gencê xwe em bêxine axê. Her roj em nikarin bi qetlîaman em şiyar bin. Yazık nîne ya. Qismek tefecî, qismek diz, qismek namûssız, qismek bêîman. Êdî bes e. Memleketi me, memleketi İslamı ye, memleketi aliman e, memleketi pîsîtiyê nîne. Geleke pêşiya pîsîtiyê dewlet jî bigirê, millet jî bigirê. Em hemî xweyîtî li xwe jî bikin, jin û zarê xwe bikin, mala xwe bikin. Ya vicdan heye, merhemet heye. Ev gencê tan em çand têxine binê vî axê. Duriyê du kelîman da, duriyê du zarokan da. Yazık nîne ya. Ji bo Xwedê xweyîtî li zarê xwe, ji bo Xwedê berê xwe bidene rêya Xwedê. Çare ev e, başka çare tune. Wallahi siba Bilîs wê ji me hemiyan re bibî zehîr û zemberek. Her kes wê memleket terk bike. Ji bo Xwedê xweyîtî li xwe bikin, zarê xwe bikin, mala xwe bikin. E'azemallahu ecrekum ve ehsene ezaekum ve gaferallahu li merhumikum ve li ruhihi el Fatiha.